ئەڤین پەروەرم مەبینە پیر و کالم شەو و ڕۆژان دنالم ئەڤیندارێ جەمالم پەروەردەیێ ئەڤینم ئەگەر divê ciwan bim گەرناس و پەهلەوان bim ez şevgerê şevan bim derman bike birînê rast e diçî dixwênî nikarî min bibênî xeman ji dil derênî carek were diînê ramûsanek te da min ev dînî tîgîha min kawer padîşeha min dilxweş bike bi dînê serbestiya rêya min azadî hêviya min were bike biya min rûgeş bike bi bînê ezim memê di zîndan girêdayî bi bendan tu bigre mûm û findan werderxemin tu zînê Ferhadê mil stûrim li ser çiyan dizûrim ji te çi qasî dûrim di dil dijî şîrînê jê hatîme beza me ez pêwanê reza me ez dijminê dizame pisporekim dijînê daxwaza min serbestî kî dixwaze bindestî bimrî kevneperestî ez ê çikim girînê dostê şîrîn delalê pir nazik û şepalê dilbijê bejnûbalê bi daxwaz û evînê şêrînê serfirazê guhdê re gaze gazê carek li nik mirazê bi min de hilm û tînê ez dilbijim evîndar dil bi kulim birîndar li min bibe tu guhdar ji min megir ku kînê ez dibêjim ji bo te dilpaqijim ji bo te dil dikujim ji bo te hevalê xemrevînê şêrînê serbizêrê awir piling û şêrê te ez kuştim divêrê li çewlîka evînê sûndê dixwim serê te biwan sîng û berê te naçim ji ber derê te çi bikim bi ez ezînê tenê ez te dixwazim di ber te de ku razim bilind û serfirazim ez dê çikim bijînê hebûn bo min sezaye min dil ne pirwezaye wek nûberê rezaye bimrim meke tu şînê meger me dil birîne cerg û hinav bixwîne were ristan bixwîne lê bi çavên kirînê rûgewrê wek stêrê ey meryema li dêrê sed carî bê bi xêrê em derkevin şevînê nesofîme li xerzan min mebîne tu erzan bi min de bax û werzan kaz were civînê ceger xwîn bû ji derdan min can û dil bi derdan ne hevdîn û ne serdan ez guh nadim gilînê